Temaşevanên hêja ji Xemla Welat carek din ji we re dem baş. Ez îro li Nisêbînê li devê ava spî me. Dengê avê nizam tê we nayê we lê dengê avê xweş tê min lalîkî jî dengê werdeka. Mêvanekî min ê pir şêrîn û delal heye. Ew kesê ku hûn wî wiha nas dikin. Ez bêjim hûn ê texmîn bikin ku kê ye. Ew ê ku dibêje gul ma. Zaten moralê me bozix a. Kê ye ew? Weke ku we jî texmîn kir, Hozan Şemsedînê Nisêbînî ye. Ez îro hin çîrokê xweş jê godar bikim li alîkî stranan û ew tevê kurê xwe Hozan Sebrî mêvanê min li devê Ava Spî. Em ê niha bernameyekî xweş ji bo we bidin destpêkirin. Dereng nexim, zêde naxivim, de kerem kin. Ew rêça ku dirêj dibe li Sêbînê taseka va spî dixwe ji dil û can. Xemla welat li ava spî li Nisêbîna rengîn bi kesekî wisa re ku navê wî Hozan Şemsedîn e, ew bi wî replîka xwe ku dibêje Gul ma zaten moralê me bozixa tê nasîn, kurê wî tevê Hozan Sebrî. Heyran hûn her du jî bi xêr û silamet ser çavê min ser serê min re hatin. Tu jî gelekî bi xêr hatî. Zor zor spas Hozan Şemsedîn. Spas xweş bê û ser çava ser sera zatim molarê min bozixa gulma. Gula cam. Ez ji te re dîrokî bêjim. Te dî dibêjin mirî ji gorê radike, wisa dibêjin. Bi rastî jî wisa ye. Saeta te xweş heyran kêfa min pir xweş e. Li ser niga min got hema em ji xwe re wiha stranek ji we godar kin. Îja em ji xwe re biçin li ciyekî rûniştî hinkî ji wan çêrokê te yê xweş te godar kin. Belê vêca esir tu wî fermo. Sax bî. Tu tevî simbêlê xwe carek din bi xêr hatî. Erê erê apê Hozan Şemsedîn. Tu çawa yî heyran tu baş î? Gelekî sax bû. Ser niga te me reqisand we dilê me xweş kir te û Sebrî. Şixulê berê. Şixulê berê. Milet çima ewqas ji te hez dike? Ne te ji tenê jî. Mesela ez bi xwe jî. Tu heye, Etnan heye, Celal heye û Behramo heye. Belê. Ez ayrî ayrî ji we hez dikim. Ew zarokê ku li ribabê hez dikin dîsa eynî. Ser çava. Çima hema ewqas ji te hez dikin? Xwîna min şêrîn e. Ahahaha heyran dayîja xwîna min şîrîn e. Ya te ya ya min? Xwîna min şêrîn e. Ya min? Ya te jî ser çava hatî tu vê xizmetê dikî. Tu ma me pêşkêşî gel dikî. Apê Şemsedîn, tu çend zarok in? Tu û xanima te di malbatê de kê wekî din stran dibêje? Sebrî dibêje zarokê te yê tu dibêjin? Ew ew şixulê qeynaxê dikin hostana. Hew tu û Sebrî hûn stran Ez û Sebrî Sebrî min dişopînî. Xanima te? Ew tev de em Xulamê te bin pênc kurkê min in. Ara te û xatika min çawa ye? Baş e. Nabêje vî rojî Remezanê te me hîç tu kuda diçî? Kerekî kurtankirî di orta min û yenga te ve naçê. Hingî wilo min jê his dikin. Carna em tentenê dikin. Wê salê ez wê bi hev çûn qerebalix me kir. Kebaniyê ez pê de kire pit pit. Hingî qeherî ji mir got, Got rebî mayînik te de bifeqê got em ji te xilas bibin. Min got ma ez dêhinim got ez pêr herme ber hidûd ez pêr mayînê bikim heke çêla heke çêla soba nîşkê li ber sobê û beroşa nîşkê min de birjê. Nexwe tiştek min nayê got bi Xwedê min nikarine te. Belê. Apê Şemsedîn, Gotinê we her di quncikê milê biçengê we de ne. Hûn van gotinê hewqa şîrîn ji ku tînin ji bo xwe. Ew miletê dixwênê bêaqil maye. Belê. Hema ma. Yanî em hemî bêaqil in. De wê bixwênî. Tê ji min sewal bike ez ê ji te re bêjim. Belê. Ne hewcê nivîskariyê ye. Rast e. Ha. Rehmetiyê Ozan Remezanê mala Sivûk. Belê. Meselî wî ewqa meselî wî na. El cem bûm. Digot Me di kete govendê govend rakir. Piştî re dihate civatê stran digot. Piştî stranê rehmetiya Remezan Ozan kî mikemil bû. Piştî re mesele digotin. Em me li wan guhdarî milê dikirin. Yanî ev çêrok bêjiya we ji wan şevbêrkên wan salat. Milet jî xelk jî ji wan ji çêrokê te zaf hez dike. Li ser torên civakî, youtubê, instagramê, facebookê her çêrokê te hene. Rokî got em ê herina dawetê Stenbolê. Erê. Hêca ez, Adnan, Bahrem wana me bilêtê me birîne me ne Stenbolê. Hêca em kendine cê wê konsolosê we arama dikin. Erê. Hêca min qarîşa xwe min derxist. Min çakêtê xwe danî. Min qundira xwe danî. Ew jê ku tê derbas bê herê uçaxê, X-ray cihazî. A, got ketimê, da bira min got tît. Min qarîşa xwe jî danî. Min çakêtê xwe danî. Min qundira xwe danî. Dîsa ez çûm got tît. Halo halo ev demir diskê min de ya, ev çi ya? Min kir û nekir dîsa got gêrî vegera. Ez gêrî vegeram car ketî got tît. Ez arama kir ya min got tişt ku min nîna. Heta wilo bilêtê neşewitî. Aha. Heft bilêtê me şewitî. Behrem got ev qada te wilo kir ev çi bi te re bû? Piştî em derketim got ere qisûrê nemecê merxezka yenga we di ber simbêlê min de mabû. Min ji bîr kiribû qisûrê nemecênî. Mûçink. A, ha Behrem got weleyî Ha wê mûçinkê mala me xira kir heft bilêtê me şewitîn. Heft bilêtê we Heft bilêt ji ber mûçinkê şewitîn. Belê. Îja me ew çi simbêl bû wê çaxê gerçî hîna jî wisa ne. Simbêlê me yan ev hêca na we ez newêrim berdim. Got ez berdim pîrekê bi halekî bê çav simbêlê min dikê ber tavêjê. Heqeten ha doxriya. Apê Behram, efû apê Şemsedîn. Simbêlê me ew hev berjêr dertênî yê te hevraz dertênî. Loma gur e yanî pir e simbêlê te. A ê me yê me avî ya. Yê min ji xwe re çêdibê ez newêrim berdim. Ji ber çava. Ji ber çava. Îja wele ku ez bama ji bo wan heft bilêta min ê şerekî mezin bi te re derxista. Ne nikaribûn Behram got min nikarina te. Min got birawo şewitî ber ez sax bim. Ez dixwazim ew ê ji te bipirsim. Apê Şemsedîn. Belê. Ev gul ma. Zaten moralê me bozix e. Ev ji ku derket? Te li kê derê gotibû viya? Evselam ez lê fikirîm. Erê. Ez çûme ku milet me'd kiriya. Erê. Me'dê wa kiriya, milet molarê wa bozix e. Ez lê fikirîm, ez lê fikirîm. Ez meşiyam yek kenî. Kenî min got gul ma. Got çi ya? Min got zaten molarê me bozix e gul ma. Molarê me. Molarê me bozix e dewamlî. Ne moral e ew gelo? Molar. Molar. Ha, bi tirkî jî, bi kurdî jî mesela. Em bê molarê me bozix e gul ma. Bozix e. Belê. Tam devoka torî ya. Ha, ha. Ez dawî ew ê jî ji te bipirsim, ew mesela Newrozê çi bû ji bo xwe tu bêjî? Evselam berê yasax bû Newroz. Erê. Yanî berê tu dibêjî salên nodî wana tu dibêjî herhalde. Not û duduwa da. Belê. Di not û duduwa da yasax bû. Belê. Vê cebakirina min da hol û zirnê ku Ozan Şemsedîn. Yê bê Newrozê şenke. Ha, ez lê dixim ez li vir im. Ez li vir me dahol ew muzîk ser navê min çêbûwa. Belê. Min îsan qedema qedema em ber destê kalikan ha min ji te re got min got wana em eliman ne vî karî min jî gelek elimandin. Belê. Bi rastî nav û dengê dahola min mîrê daholê me. Erê ji bo xatirê wî jî gazî te kirin tu çû Newrozê. Îja çi bû? Ez jî çûm wê cemel dahol û zirnê da. Ku herine pêş bêje. Erê. Gihane û çola qijilê tîm hemû sîleh bi we re ne dibê vegerin. Belê. Çi ye dibê me hene ser mezel yûrişî bikin. Yaw ez polis qebûl nakin vegerin bêm navegerin. Pîreka wa ku xalê Ozan Şemsedîn herine pêş bêje. Erê. Yaw min got hemû tîm li vir im newêrin got bêje bêje. Û milet gelek e Evselam. Min got herine pêş, herine pêş û sîleha got req û req û req û gawiça û sîleh ser me danî min got vegerina paş, vegerina paş. Vê cem min baz da her yekî xwe baz dê. Ca dahola min milê min bû. Te nas kirin. A vê ca me baz da û dahola xwe naberdim. Geh min da vî milî geh da vî milî hingî dibetilîm. Diya min jî pîreka gotiyê ku Xwedê xwediyê daholê dibê bi du gula birîndar a. Diya bavê min jî rehmel mîrê welê gote rehmet ya diya min got here dibê daholvan birîndar e pê ve here. Diya min jî digihê pîrekê dibê xwikê ê mey xwediyê daholê we nediya ku xaltikê xwediyekî di bira baz da di dahol pê re bû. Ê dahola min geh da vî milî geh da vî milî ji wê were di daholê min in. Feqîra diya min got Olê me daholeke bûye got na xaltikê xwedê di dahol pê re Êlê got got wir de pişta polês te digre ji te dipirse tu çima çûyî te gotî. A û em fitilîn medenî birayê min ê mezin ê zirnevan. Got heydê em bimeçin em çûn me halo me îzan got tîm li wir in. Aha. Got yasax yasax. Li serê rê li hêviya te ne. A got çima te hatî? Min got qisûrê ne meyzêne min got qey on di quzmayî min nizanibû got got Newroz e. Wila got meyzêne duwê tekela Newroz Newroz. Min got sadim 23 Nîsane qisûra bakma. Rabûn vegerehan. Em hatine mal. Digo gulma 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 zaten moralê me bo zixalê ez îro min hat wî dît ez min jê re got gulacam ez keniyam jî û kêfa me jî gelekî xweş bû. Got zaten molarê me bo zixa. Molarê me. Gulma. Baş e. Em bê gulma. Gulma. Gülme na. Gulma. Gulma. Çok teşekkür ederim Şemsedin Bey. Sağ ol te jî şekerê derêz. Sena seviyorum. Her kesa seviyorum. Ez çûme Qubris. Vêce li Qubris xwarin danîm got ka pîvazê bidine min. Pîvaz anîn, pîvaz lê da kulm min şikand. Pîreka keçike Tirk li wir bû got eman soxan nexwe. Pîvazê nexwe bêhnayê min got çima? Got nexwe bêhnayê tê min got ma êvarî tê li cem min bê. Bêhna min nayê te tê herê wezê herim. Hema xwarina xwe danî rabûm raşte xwarina wê jî berda ser ya xwe. Wey herê bê. Wez ket me ser û silav û rêz bo we hemiya xelqê Amedê hûn ser çava hatin min bişopînin ez jî we ji bîr nakim. Ê min ji bîr kê ne ji bavê xwe ya ê hiş min nekê. Ne wilo. Yê hiş min nekê ew ne ji bavê xwe ya. Yanî ez naxwazim vî bernameyê qepat bikim bi rastî. Xwezî dema me fire ba qet nav saetekî de wey hêjê çi bihîsta çi nebihîsta lê mixabin wextê me bi dawî bû. Ez li gel Hozan Şemsedîn û kurê wî Hozan Sebrî li devê ava spî li Nisêbîna Rengîn li gel we bûm. Ez bawer im ku we 20 deqeyê xweş bi me re derbas kir. Heta sibê hûn her çi dixwazin bi dilê we be, bi xatirê we bimînin bi xêr û xweşiyê de. Niha Sabriyê stranekî dawî ji me re bêje. Kerem ke keke. Ha Sabri ha. Li me kir tava biharê ji ezmana te xwarê Li me kir tava biharê ji ezmana te xwarê Dilketim bejna wê yarê Dilketim çavê wê yarê Dilketim bejna wê yarê Dilketim çavê wê yarê Becelaw. te bêja Dil û navê min te bêja Bêje lawiko te bêja Dil û navê min te bêja Ez kirim weke vegêja Bêje lawiko te bêja.